Dem baş bînerên hêja û xweşdivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê tewerê me yê vê carê li ser mujtema medenî ango civakê sivîl û rolê wê di civakê de. Di gel nivîser û çalakvan Diyar Kazim. Mamosta Diyar hîn bi xêr hatin. Zor spas. Hûn jî xêr hatin. Mamosta ez hez dikim biçim nav babetê civakê sivîl ji destpêkê em destpêkê dest pê bikin ango em pênasekî yan jî bizanin ka tu çawa civakê sivîl niyasî, civakê sivîl çi ye? Xwe civakê destewaja civakê sivîl ev destewaja ya niye bo me û ne ya vê deverê yan bi zatiya Rojhilata Navîn. Şên bêjîn derencamê şorşa pîsesaz jî li Ewropa li sedeya hevdê û hejdê ser helda û geşe kir û wiha dene xuya kirin çunkî ji ber ku ya me niye civak li qonaxekî berev qonaxekê dî çû. Dewletdarî û dam û dezgehên yasayî dirust bûn û tê de hawlatî bi hawlatîbûn hate wek ferd, wek ferd şiya xwe dete niyaskirin û û beşikdar bîtin biryarê dewletê de. Yanî eweka şimûlî yan ya giştgîr bû vî destewajî. Baş e ev e yanî bi cih eger em biçin tewerekî dîtir yan jî meselen pênaseka dîtir bidine medeniyetê ango medeniyet an şaristaniyet çi ye yanî? Oy ciyawaziya heyt navbera şaristaniyet û medeniyetê. Şarist eger em bêjin behsê çikî civakê me komelgehê medeniyet. Medeniyet Tak di nav civakê de bi hawlatî beramber dewletê, beramber qanûnê. Çunkî ji berî hingî muesesat nebûyne. Muesesat eva Montesquieu behs diketin. Yekem car behsî teqsîm sultata diket ku berî hingî nebîye. Dewlet melekiyel mutleqe ya hebîye, el melekiyel mutleqe ku hemû desthilat di destê paşayî de bûn û desthilata destê Kenîseyan destê theorokrata da bûye. Ewan piştî serhildana şorsa şorşa pîşesazî û hebûna bazarê ev civakê sivîl çêbû ta bû xudan berhem. Evî xudan berhemî viya tiştê xwe sax kete ve ji ya berhemê xwe danê te di nav civakê de. Êdî civak li wê rê pêtivî bi hindek dam û dezgehêndî bû, pêtivî bi wê hindê bû ku Hîmayeta wî bihête kirin. Ew hîmayeta vî mirovî de kêrê hête kirin di nav van dam û dezgehê dewletê de wekî qanûn e, wekî niqabat in, sendîka ne. Ev e diristî ewa civakê sivîl ku tête qelem dan. Belê. Bêjin Ibn Xeldûn, Ibn Xeldûn jî yanî ev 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 wek dibêjin ev terîfa hevkar aniye beramberî komelgehê bedewî. Bedewî belê. Koçerî yanî. Hemeç. Mutewehiş. Mutewehiş yanî nizanim belkî ne mutewehiş bît bes yanî yê destpêkî bît. Ev xwe ev xwe ev xwe Ibn Xeldûn û Twên bî zor mufekirê dîke wa hizir dikin ku qonaxê mirovatî tê de derbas bûn. Yekem car yê şerangêz bûye, mutewehiş bûye. Piştî hingî berev qonaxa berberîzmê çûye. Paşî hêdî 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 îstiqrara çêbûye û li dîv de ciyawaziya çêbûye. Li kêrê wextî zîraet serhelday, li zîraet serhelday, li kuştûkal serhelday. Li wêrê niştecêbûn dirust bû. Hingî pêtivî bi wê hind çendê kir ku kesek hebît vî van taka biparêzîtin. Hal vî riwangeyê ve dibêjine vê komalgehê medenî, ev ê jî yê ne medenî, ev ê ser binemayê komkirina tişta peyda dibîtin. Ev e destpêkeka mêjû ye. Helbet zor kes, zor bîrmend wiha hizir dikin ku zivrîne bû siruştî. Tak debî pişte ser siruştê xwe. Siruşt siruştî pêtivî bi hindek Tiştan e. Tak bi xwe wata komalgehê medenî berhemhênerê eqlê mirov ye. Ne ne her hû tiştekê hatî. Û Spinoza behs diketin bêjît baştirîn yasa û baştirîn rêvebirin ew e ew ê eqlê mirovî dahênayî. Ew ewan yê dahênayên ku jiyanê xweş bikin û bexteweriyê bidene mirovî di civakê sivîl de. Lewma tu biçî eger mirovî bêev ser siruştê evî siruştê çi cara hîmayeta mirovî bi diristî nekiriye. Mirovî bi xwe hîmayeta xwe ya kirî. Wata civakê sivîl derhem derhawişte û derencam. Gel tetawurê ye. Gel tetawurê derhawişte eqlê mirovî ye. Ev e. Mamosta yanî teban em bijin Ibn Xeldûn ev ev kar aniye beramber rêkxirawa û ehzaba û sendîka. Yanî ev e lazim e di mujtemehê medenî de ev wek bêjin rêkxiraw û hizb, part yanî û nîqabat divêtin hikûmî bin an ne hikûmî bin. Tu zanî dewlet û hikûmet û dam û dezgehê hizbî herêk cudahiyek heye. Zor wiha dene xuya kirin eger tu civakekê sivîl ava bikey te pêdivî bi dewletê nîne. Yanî merc nîne te dewlet hebît. Merc nîne te dewlet hebît. Merc ew e te civakekê sivîl hebîtin. Ew civakê sivîl tak tê de yê bextewer bît beramber yasayê, beramber wan destvehînana karî. Li çawa tu dest pê dikey? Zor bo nimûne şorşa Fransî demê serhelda şorşa Fransî der encamê wê stemkariyê bû. Wê stemkariya hebû li wî çaxî Hêdî hêdî ewan mufekir û wan bîrmendê tingî nimûnêt Brîtanya, nimûnêt dîkeyêt Înan li Ferensa belav kirin. Li ser wan efkara şorşa Frensî serhilda. Wate bi dîdeka dî piştî hingî ehzab û sendîka û ev hemî Evên têne behskirin pişkekin yan yan ruknekin li nav civakê sivîl de. Merc niye hikûmî bît ne hikûmî bît. Merc ew e mifadar nebin, sûdmend nebin, xêr rubhî bin. Hedefê serekî yan armanca serekî ya wê ew bîtin mirovatî mirovatî bîtin û û ber berqa berpakirina demokrasiyetê bîtin. Yanî parastina van Ev ê sîmayet însanî bikin. Ev ê erkê serekî yê van ehzaba her hemiye. Yanî ba çawa meselen em ê wek nimûne yanî êdî çawa meselen bê dewlet mujtemekî medenî çêkin. Zanî dewlet dewlet min gote te dewlet û hikûmet ji yek cuda ne. Dewlet hey hikûmet jî hey. Yanî bo nimûne. Çi ferqa dewletê û hikûmetê heye? Dewlet kiyanekî siyasî ye. Hikûmet rêvebirina hindek Ew ava Can Cakros bêjîtin tenazula hindek tişt sultatê xwe te dira hikûmetê û bi te rêve betin. Ev e yanî ciyawaziya heye hikûmetê û dewletê. Yanî mefhûmê dewlê çi ye wek te? Nik te wekî Mefhûmê dewle ne rastî em xwe me Kurdan bedaxewa zor fikir di vî tiştî de nekirîne. Bes Hegel bêjtin bilindtirîn astê rêvebirina jiyanê ye. Dewlet parastina mirovî dike dewlet jiyana mirovî Parêzîtin li van hemû tund û tîjiyê dewrûber. Çimkî Bi çi? Bi çi alavan? Bi xwe fikra vî serdemî digel yê dî. Yanî bo nûke eger em bên sehkeyn. Kiyanekê te yê parastiye çarçêvey kiyanê mezinê dew yê Am yê giştî. Ev e. Egîne em behsî munezematê mujtema medenî bikeyn. Digel dewletê zor muhîm e dewlet hebîtin hîmayeta van munezemata bike. Zor muhîm e. Bes eger nebîtîş munezematê mujtema medenî hebin, rêkxiravê civakî sivîl hebin, şên bê dewletîş rolê xwe bibînin. Yanî ew dikarin bibine bedîlê dewletê. Nabine bedîlê hikûmetê. Nabine bedîlê hikûmetê jî. Ne ne ew nadibine. Vana vana armancê desthilatê nabî tebît. Nîne. Ne ne bê ku desthilat bin. Yanî mesela ez biçim daîrekî kesek hebît bêjt eve tu kareba te evê hevî bi wê hevqas e. Zanî hingî di tu sehke lêre Civakê sivîl têgehiştin. Kesek xwebexş hebît cihê ku polîsekî bisekinî. Civakê sivîl pêr çarçêveyê yasayê hatîne danan li hemî dinyayê. Li hemî dinyayê wan dema kesek têt şikayetekê diketin yan rêxraweka medenî şikayetekê skalayekê diketin ser her karekî debît rêkarêt yasayî xirbir bin. Kî dibêjîtin waye. Ew nabît ser bi xwe tometa bidetin. Ew nabîtin biçîtin ev ev tiştekî dibêjîtin wa kî dibêjit ev hewlatiyê dirust nîne. Bes tu tişey bêjî et nav civakê me da ew weîyan ew hoşyariya civakê sivîl peyda nebûye lewa jî ev tiştê negatîf hindek cara ser heltidetin. Kêşe li wê re ye. Egînel li dinyayê civakê sivîl temamkerê hikûmetê ye. Harîkarê hikûmetê ye, harîkarê desthilatê, harîkarê dewletê ye. Zorbey ev rêxrawên biyanî ev ê di dinyayê de harîkar in û stratejîya hikûmetê dadinên. Ev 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 Yanî li dijî li dijî Biha û prensîpê dewletê kar nakin. Na, na kar naketin. Çunkî bû. Dema te dewlet hebît yan te hikûmet hebît, hikûmeta te saziyên dadgehî hebin, saziyên xwe diristî rê ve ben û mumaresa demokrasiyê tê bête kirin, tedawul sulta bête kirin, hetmen tu neşê dijî van tişta ew key, neşê şûl bikey. Û tu jî tu rabibî dibiye tometbar beramberî destûrî û yasayî. Seyda yanî hizra hebûna civakê sivîl yanî hizra çêkirina civakê sivîl yan jî zarûra wê yan jî giringiya wê ji çi têt? Xwe divît civakê sivîl û dewlet nav civakî de xêzan Yekeya serekî ya civakê sivîl e. Debît xêzan xwe bibîte medenî, bibîte sivîl bibîtin. Ta ku xêzan, aîle, ew nebîtin zûra bi zehmet e tu bi şey civakekî sivîl ava bikey. Xêzan jî binetarê xêzanekî ye av jin e. Jin giring e jin bibîte medenî. Çi riwange ra be yanî bo nimûne. Em hez ke piçekî berfireh behsê Yanî mujtema medenî û jinê bikin seyda. Ev xwe xwe mesela bo nimûne jin dînamoya xêzan ye. Perwerda malê hema destê jinê de. Jin eger azad nebîtin, rûyê fikrî ve, rûyê aborî ve, rûyê xwe yê rêvebirina zarokên xwe neşêtin zarokekî baş berhem ketin. Dîsan ew zarok Dê wekî dayikê tefkîrê ketin. Çunkî em behs dikin zimanê dayikê û terbiyeta dayikê û ew ê. Li vêrê de bî jin bête perwerdekirin, perwerdeka medeniya rêk û pêk. Û her çend ez ta radeyekî geşbîn im vê vê ew ê ha. Jina Kurd yan jina vê deverê berev qonaxê başiyê çûyîn. Bes hêj tûşiyê ma. Yanî berî şêm bêjme te ta radeyekî zelam yê harîkar e. Ta radeyekî Gel jinê? Gel jinê ku ev qonaxê dibirîn. Ew jî ber çi? Berî 40 sala, 20 sala û 30 sala şên bêjme te berî 15 sala jî min rojnamekê şûl dikir, rojname hawlatî min şûl dikir. Heftî nebû jinek li vê deverê nehête kuştin. Nûke kêmî. Ev baş e. Yani ew diyarde. Ew diyarde, ew diyarde ya, ya kêm bî. Bo nimûne Jin berî niha neçiya bête hemî dam û dezgeha dan û ke qonaxeka baş e birê. Bes hêj ya baş e jin ya harîkar bîtin bo geşepêdana fikrê bê. Yanî bo nimûne eger tu bêjî qonaxet sobe silvêj dibêjîtin zûra muhîm ev noqta. Bêjît zanistê fîzyayê ya niye lê zanistê civakê sivîl nîtir e. Ji ber ku ji ber çi? Civakê sivîl girêdayî wê pêşkeftina teknolojî û pêşkeftina pîşesaziyê ve girêdaye. Li salên destpêka sala 2000ê gelek jin û gelek keçe û yên me bûne qurbaniya teknolojiyayê ji ber nedizanî bi kar bînin. Aha, bûne qurbaniya teknolojiyayê. Teknolojiyayê neşan kar bînin. Eger civakekî sivîl ba, eger ya tê, eger zanîba nedibû qurbanî. Tanûke jî xelk dibîte qurbanî bi van girtê di vîdeoyê û ku em kêşe bû dirust dibin. Ev e êkîl kêşên hatina vê tewjima teknolojiyayê û ji pîşesaziyê digel paşkeftina civakê sivîl. Eger civakî paşkeftî bî teknolojiya diya xirab bît yan ew pîşesazî dê xirab hête karînan dê zerar dê zerarê bete. Xirab xirab. Xirab dibîtin. Yanî niha sosyal medya biye kêşeyek li bo me. Sosyal medya kêşeyeka mezin e. Kêşeyeka mezin e xirab kar têtin. Taybetkî jî bikartînin xêzan in. Li vê hindê de bî arastekirina debî li vê civa rêkxirawên civakê sivîl hewl biden xêzanê hişyar bikin zêdetirî xelkê dîke yê derve. Ew ev ê kîlkêşan in. Mamosta çi yanî çi şert û merc hene heta em bikaribin muesesatê civakê sivîl çêkin? Xwe tu zanê gêk debî tek dewlet hebî teke dewlet nebû hikûmet e. Hikûmet niqabat in, ehsab in û piştî hingî dadgeh e, qeza e. Tak beramber dadgehê ya ew bîtin. Xala here serekî erkanê tu yê esasî civak debî rêkxistî bît. Çawa rêkxistî bîtin? Mesela bo nimûne. Kî ne wî civakê rêk têxin? Her sendîka û ehzab in civaka rêk têxin. Bo arastekirina wan encam ew ê heyî, ew armancê xwe yê heyî. Li vê li vî çarçovey sendîka û ehzab ta çend muwafeq in, ta çend baş in ew ra'yekî dî ye. Ew boçûneka dî ye. Belê. Seyda tiştek dîtir yanî çêkirina yan jî hebûna mujtema medenî yan civakê sivîl navî te corek ji corê azadiya takekesî. Xwe tu zanî dinya eva pênaseya Umma Mutehide Neteweyên Yekgirtî ser du sekter berî nûke hebûn. Kertê giştî, kertê taybetî. Niha kertê sêyê peyda bûye ew jî kertê civakê rêkxirawên civakê sivîl e. Evan civakên sivîl ji ber ku armanca wan ne armanceka qazanc e, armanceka xeyrî ye û geşepêdan e û mirov berev Li qonaxekî berev qonaxekê bibetin. Li vî rûwangeyê ve dibîte grûpêt fişarê lê bo başkirinê dîsan. Yanî eve niye tu bêjî wila hukimranî tu biruxê ez dihême cihê te. Ne, ew ê nabêje. Şûla wî nîne. Baş e. Civakê sivîl şûlê wî ew e raportên xwe hebin, karê xwe bikin. Bes heger roxya mesela bo nimûne heger roxya dişêt bi karê wê rabît. Zanî Ruxana di evê ez nizanim ev tecrûbeka çend hebûye nebûye. Li Misrê serhelda evê bes ba paşa Mesela Misir bo nimûne e. A Tunis. Eskerî Tunis Tunisî feşel îna ve çunkî neşiya bibîte bedîlê hikûmetê. Çunkî tecrûbe jî niye. Wê eslinda yanî ev ewe nîne. Ev armanca nîne. Evê vî karî jî radibîtin ne şûlê wê ewe biçît hikûmraniyê biket. Mamosta bi rengekî dîtir ya dixwazim pirsiyarê ji te bikem. Yanî Civakê sivîl dişêt wekî ragihandinê mesela weke îlamê, sehafê rolê çavdêriyê hebît li ser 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 hikûmet. Tu zanî wên teqrîr wa teqarîr debît heben. Salane teqarîrê xwe dinivîsin. Salane di rapo ew raportên xwe dite layanên peywendîdar. Îdî her tiştekê ew nebînîtin. Nûke kertê pêncî tene wesif kirin rêkxirawên li nav hikûmeta de. Piştî Sultan Rabîa Sehafe ya pêncê ye. Bo çavdêrîkirinê û bo raz bo destnîşankiriniya van her tiştê heyî. Dî ser wê ew ê ji mîn teve wan yasayên wê hikûmetê wê dewletê ka çend şêtin şûn Yani ew dewlet ew hikûmet hind ya demokrasî tê de binecih bît û ya ya baladest bît Bîte rengvedana karê civakê sivîl jî diyartir bît. Ê taban, taban. Bo nimûne li Ewropa civakê sivîl şên cihêt xwe yê taybetê heye. Bo nimûne li Brîtanya hikûmetê hikûmeta Brîtanî li London li hedîqeyekê dana hera bi xwe çi dibêjî bêje. Hedîqeyeke heye tu çi bêje bêje. Bêje bi xwe bêje. Û dema di rêkê jî dete te ku tu rê ewekê dabinê bi xwe bi xwe ev yasayên rêkxirawên civakê sivîl bo nimûne li Kurdistanê di baş in. Rêkirî li ewê nekiriye. Minezemata nekiriye karê xwe nekin. Dîsan yasa giringtirîn tişt ew e yasa beramber yasayê tak Û ew takê tê tevê şikayetê li vê diket yan te tiştek dît resid bike yasa dê bû te hel ketin. Çareserî li def yasa ye. Belkî min rêkxirawek bêtin ya rêkxiraweke civakî sivîl bîtin navekî şûl ketin belkî ya xirab xirab bît. Hingî di yasa serwer bîtin ku vî kabrayê biştê ne stop bû te tu naşê wî vî şûlî bikey. Yani merc niye hemî rêkxirawet yan hemî ew ê dîke baş bin. Yani bo nimûne Rêxiraweke dewletekê dewletên Ewropî rêxiraweka han ti da biçîtin bêjti ser madên bêhoşker bax ve û bêjê xirab e. Et vîdeoyekê de du sê saniye wextî yekî ew dikêşa muxederat terwîcekî ji bo tata kirin. Reklam bû yani. Reklamî ji bo hebû. Yani wextî meteş didaye. Kê dema wê jî dikir? Ew ev ê dîke bûn. Mafyayê Cîhan. qaçaxçî yên yên ev ê bêhoşkera. Yani hemî tiştê tê de heyvan ewa. Tu vê vê re hikûmet wextê hindek rêkara diket ya mafê hey rêkarên xwe biketin yê yasayî. Kare ditûbû vê ew ê ke. Ev li Ewropa serhelda bû. Ez bêjim Li Meksîk jî serhelda bû. Mamosta ta yanî ta çi radê civakê sivîl rol heye di parastina mafê mirovan de? Zanî ev jî yanî babetekî erê erê gelek muhîm e. Xwe dema demokrasiyet hebî tu. Tedawul sulta hebîtin û yasa hebîtin û ew destûr rêka rêkê bide te van munezemata helbet dê ew jî rolê çavdêriyê radibin. Rojê çavdêriyê radibin bo destnîşankirina her eweka dijî mafî mirov bîtin. Rolê wê zorê giring e di van mecalata de. Bes Ta çend dîsan dihêne fî qalbî ta çend te merem pê heye. Çi merem pê heye tu vî spî key an tu vî reş bikey. Li vêrê de bî hem hikûmeta hişyar bît hem em kesîş dibî însanê pakij bin û dilsoz bin û yanî muhîmtirîn tişt ew e civakê sivîl debî kesekî yê dilsoz bîtin takê twêrê de. Seyda yanî divêtin meselen ev Ev civakê heye sivîl wek dibêjin kiras kirasekî çawa ber xwe biket yanî divê çawa bît nabît nabît bît divê pêşketî bît divê mutemedin bît yê dîr bît ji qebeliyetê û eşariyetê. Xwe kêşeyeka diyanoke peyda bûyî van civakê sivîl da ew jî Xastan li vê deverê peyda bîn. Devera Rojhilata Navîn giştî zivrîn bû paş. Girîngîdana bi turasê paşkeftiyê xwe û bi çarçevê minezemat. Yanî dibêjtin eve rêkxirawa filan bo parastina folklorê. Folklorê ew çi folklore niza. Belê kalçerek. Bo nimûne li Cezayirê dibêjtin nûka minezemeka rêkxiraweka heye Minezemat El Emîr Ebdilqadir. Mîr Ebdilqadir Cezayir îhtîmal e nizanim belkî nikwa turasekî baş bîtin. Bes belkî bo evroke neguncêtin. Ev e êkî silbiyatê twê ne. Devît ew gel gel tiştê nî biçîtin. Ew kesê rêxistina vê rêxirawa dikin debî debî kesên modrên bin. Çunkî rêxirawên civakê sivîlî digel modrênizmê hatî. Mane? Ne fikrekî paşketiye. Ne fikrekî paşketiye. Fikrekî Hizreka niye. Vêca ez bawer im pêdaçûnek hebîtin bi wan peyrew û programa da û nehêlin ev tişte geşê biketin bi rastî. Hindek tiştê hey xirab in kartêkirinê xwe yê hey. Her wekî wê mafyayê ewa harîkariya wê rêxirawê dikir. Bo bo nimûne hindek hindek kelçerê me yê kevin, hindek folklor me yê hey. Bo hev zor karesat e. Xeberê tê de, tiştê baş tê de nîne. Tu bêyî parastina vî tiştî bikey. Mamosta yanî ji bilî gelek tiştê dîtir meselen wek dibêjin xizmetkirina raya giştî yan jî belavkirina prensîpên hewlatîbûnê bihêzkirina binyatê demokrasiyetê ma ev jî ne ji Erkê mujtema medenî. Belê çawa ve binemayê serekê rêkxirawa civakê sivîl e. Lê dîsa tiştekî dîkeyê heye gelek dîda min ya giring e. Rêkxirawên civakê sivîl li hemî dinyayê helqola wê vî civakê eslî ne. Ev civakê heyî helbet gelek tiştê negatîf renge tê de bin. Dema tê te kar ser van tişta jî dikin. Dê hindek tişta înîtin belkî ew ser nebît, fikre ser nebît, hizir ser nebît. Lewma hindek cara beref arastê xirab dibin. Li vêrê dîda min, re'ya min ev rêxirawên civakê sivîl yasayeke baş divêt. Û ew xelkê têtin vê şûlê jî diket debî civakê xwe baş ew xelkê yê musteqil in. Musteqil bît debî. Debî musteqil bît. Yani musteqil bîtin lêre tiştekê zorê ew ê heye. Ferd dîtina ferdî li vê deverê tinê dîtineka siyasî ye. We hezir diket ku tinê dîda hizbî û dîda Hezba ra dişêtin xizmetê biket. Nexêr wisa nîne. Tenê ne hezb. Hizb jî pişkeke li rêxirawe civakî. Pişkeke ji civakê sivîl. Erê. Lê tu yê azadî çawa dê hizir key, çawa dê bi xwe çî, çi key ber xwe, dê çi danê, dê çi xwî, dê çi vexwî. Ev ne li dinyayê her hem ser vê hindî şûl dikin. Li dinyaya pêşkeftî zor kêm kes, zor kêm behsî van tiştê siyasetê. Bes boçî li welatên yan jî li cîhana siyê yan jî dewletên cîhana siyê şerê hizra hebûna civakê sivîl dikin? Ji ber ku tiştekê niye, tazeyê niye û li berjewendiya hindek xilayana ji tê te dan taban yê paşketî. Ev ewa esasî ye. Yanî fikra mujtema medenî yan jî hizra wê ne li ser yanî ne li ser wek bêjin herifandina yan jî ew feraxek çê boşa yek çê bo hatiye dagirtin ji layê hikûmetê û yan jî ji dewletê ve. Na na xwe zarureteke hebîtin. Zarureta rêxirawan civakî sivîl zarureteke hebîtin. Lê dîda kêşeyeka heye em hemî têniyê deselatê ne me hema divêt bibîne deselat. Li vê vê rûangeyê ve civakê sivîl nabîtin hizra deselatê biket. Nabît wê çendê biket ez diçim deselatê wergirim. Şûlê wî çavdêrîkirina û şûlê wî geşepêdana mirovî ye û diyarkirina wan biha û prensîpê takî tê de bextewer dibîtin. Çû dîke niye. Mamosta Diyar Kazim nivîser û çalakvan zor spas ku te em vê civatê hazir bû beşdar bû li gel me spas bo te. Spas bo te jî û wan jî. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin domahîka vê xelekê heta em û hîn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.